Te re wexta di filmekî de tu binêre mucrim cinayetkar tu dibi perçakî film tu dixwaze ev ya bikaranîna hedefa xwe û derbas. Ev bi roja anha derketiye bi alîkariya Şaredariya Bolzano ê Bakurê Îtalyayê. Em wan bi hevdûrketin tekîlî, me bi roja xwe ji wan re şand, wan jî erê kir û alîkariya me kirin. Ev bi roja mexabin lazim bi serê kanî ba, yanî qata me ew bi roja da ser esasê û ew bi roja xwe em bi serê kanî çêkin. Ser sê merhela bi, mehek bi mehek bi mehek perwerde bi. Lê mexabin te dî aniha serê kanî çûye, mecbûr in banos film me ji serê kanî anî aniha li Qamişlo me navenda xwe vekiriye. Lê me bi roje jî guhert yanî. Me xwest ê Serêkanî hazir bin lê me xwest hinek ê me yî Qamişlo jî tevlî wê bibin. Bi roje ser sê merhela yî. Merhela yekemîn meselen bingeha çêkirina çîrokê ye, bingeha sazîkirina wêneyê ye. Ev merhela yekê ye. Du mamoste ne, mamostakî me yê Îspanî û mamostakî me yê Rojavayî ye. Ê Rojava ji xwe Teymûrê Ebdikê ye û ê Îspanî jî ne em jê re dibên Çiya, Çiyayê Serêkanî. 10 roja yanî vê mehê 10 roj in, yekê mehê heta dehê mehê. Ew 20 rojana ê şagirt li malê bin. Em ê dersa bidin wan. Û ew li malê wa dersana bin. Xencî wilo karin li wir li filma binerin. Hinekî oksîjîna wan çêbibe. Ji ber ku tu nêzîkî sînema bibe, oksîjîna wê tu filma bibîne. Ez tevlî perwerda Panos Film bûm. Di riya Komîna Filmê Rojava re fikrak besît ji ser Perwerdê ji me re gotin, ji xwe got ser sînema Şamil hemikî wê me perwerde bikin di aliyê sînaryo de be, teswîr be, îxrac be, montaj be. Îja wek ev wek îro ev roja siya ye, em hîna ana destpêkê sînaryo ye. Li gor em dibînin ev cara ewil di Rojava de perwerda ku lo çêdibe, dibînim tiştek gelkî baş e û ji xwe îja Baş e bes îja ku kes hebe kari bixwaze xwe di vî mecalî bitewirîne wek dibe ev şansek gelkî baş e. Merhela dida ji xwe dîse yekê meha didiya heta dehê meha didiya ew ê wergirêdan meselê teknîkê yanî em bêjin deng, kamîre, montaj, montaja deng em ê bi ser wa tiştana bixebitin. Ew jî mamosteyê me her du yek îtalî û yek jî rojavayî ye. Dîse 20 roj pêştî wê em arê didin, şagird derin malê xwe. Dîse em hinek dersa ji wan dixwazin û dîse hinek filma didin wan wa filmana jî bibînin. A yekê meha sisiya heta dehê meha sisiya dîse şagird tên, dîse perwerdê xwe berdewam dikin. Ew perwerde jî tê girêdan tê çawa bi va tiştana û zêde meselen reng, dîkor, ronahî hindik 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 ji ber ku dem pir kin yanî di sîrocî de nikin filmekî çêke. Lê em ê bi hewl bidin û em kanibin di wa 10 rojana de tiştê mayî temam bikin û piştî wê jî her şagirtekî kanibe kurtefilmekê çêke. Ew kurtefilmê çêbibin ka heta wê demê em ê nas bikin anha nexuyaye. Û her kesek her yek kani kurtefilmekê çêke ji xwe ê wek grûp kar bikin. Ya em kanibin her di dost sê kurtefilmekê çêkin we ê pêşerojê diyar bibe ji bo me. Bi rastî êm ez ji xwe tevlî vê vê perwerdê bûme kêfa min ji karê sînema tê bes bêtir ez dixwazim xwe xurt bikim di macarê kamera de. Ji xwe berê wekî wek berê ez wek ke şexsekî fotograf yanî kêfa min ji kamerê tê wek kameravan yanî ez tevlî vê perwerdê bûme dixwazim şekil am ser sînema fêhm bikim û bêtir bi taybet ez dixwazim di macarê kamera de xwe xurt bikim. Ji bo musteqbelen karîbim ez eflama bisewirîm eflamê wesaîqê bin çi eflamê Xas bi sînema bim ez karîbim meselen tiştekî bi rengekî profesyonel mesela ez kar bikim. Piştî wê jî quweta xelas bi, dîsa me ew kurtefilmê xwe bidin ser hevdu û li vir û li Polzano li bakurê Îtalya em ê wan filmana nîşan bidin û em ê tekilî Polzano re çêkin ji ber ku ev alîkarî sal bi sal in yanî ne îsal û qediyayî sal bi sal em karibin va şagirtana eynî va şagirtana ya perwerdê bi rengê dinê bidin wan û heta evana jî kanibin bikin asta bibin mamoste ew jî kanibin Hinekî dinê perwerde bikin û berdewam bi ka salek, du sal, sê sal tê girêdan bi rewşa siyasî û eskerî ê Rojavayê Kurdistanê. Û a tiştê ez jî dixwazim herî bêjim yanî cara yekemîn e di Rojavayê Kurdistanê de tiştekî xebatekî wilo ji bo sînema çêdibe. Lê ji aliyekî din jî filmekî temam ji aliyê psîkolojî ket kategoriya xweparastinê lê aliyê hikûmetê.